Komîta Vekolîneya Netewên Yekgirtî ragihand gorêjeya derbederiyê li Sûriyê gelek bilind bûye ku bûye bilindtirîn rêje ji destpêka krîza Sûriyê beriya 7 salan. Komîta Vekolîneya Netewên Yekgirtî di raporteke xwe de diyar kir got 6 heyvên borî de bêhtirî milyon kesî di Sûriyê de derbeder bûne û agadarî da eger rewş li Idlibê xerab bibe wê hejmara derbederan gelek bilindtir bibe. Serokê Komîta Vekolîneya Netewên Yekgirtî Paolo Benero got pêwîst e hemî alî bigên rêkeftinekê li Idlibê û diyar kir nerêzgirtina her aliyekî ji berpirsyaretiya xwe derbarê sivîlan nayê qebûlkirin. Benero serbar kir û got pêwîst e hemî cîhan bizane got vê rêjeya derbederiyê li Sûriye û cîhanê bi giştî kêm bibe bi taybet got bêhtirî 6.5 milyon kes li Sûriyê hene dibin metirsiya derbederiyê de ne. Komîtê Metirsiya xwe ji hejmara mezin ya derbederan yên goneha li Idlibê dimînin nîşan da got jiyana wan hemiyan di metirsiyê de ye eger êrîş li ser Idlibê hat pêkanîn. Komîta Navborî daxwaz ji hemî aliyên Sûrî û civaka navdewletî kir ku giringiyê bidin babeta derbederên hundirê welat beriya hemî tiştan. Ji aliyê xwe ve Komîsyara Netewên Yekgirtî Karîn Ebûzêd ragihand got bi 10,000 kes bi zorê ji bajar û bajarokên xwe hatine dûrxistin. Tevî wêyekê pêwîst e pîdawîstiyên jiyanê ji wan re werin peydakirin. Ji aliyê aliyên godanûsandinan li ser wan dikin. Lê ta niha hemî aliyan ev yek nekirine.